Bismillahirrahmanirrahim. Vel müdrecatu fil hadisi ma etet min ba'di elfazir ruvati tasalet. Müdrecat hadisa da bin idraş hed ve hadisi da. Ma etet yani min ba'di elfazatan beyanu mayit ke. Yani ew hinki elfazı ruvata kutin o hadisi vat zelqin. Tamam. والمدرجات في العادة ما أتت يعني واتصلت من بعد ألفاظ الرواة. خاطبة وبزرقبة بحديثة جل ألفاظ الرواة بجيبوا شعر ورا إفادة كريه. أما معناه أفه. فهمت كن؟ طبي إدراج جانا سندي دا چه به جانا دمتني دا چه به آ متنی زرار ناکه. إدراجا دمتني دا غالب دمتني دا أساساً. يعني tabi idraca metnler çoğu zirar nake. Vakti ku feketandi beş hadise zirar nake. Beri zamba o idrace. Ama ben nizam be. Ve çakı zirar tike. Mümkün. O vakti ku mesela ev dabeji mesela demetne dabe çağı mesela bece an filan dabe uya bece o filan bin filan. Zirar ve çakı belli bir ve zirar ötüne. Vakti ku tabi ev ana şerhi dabeji. Hulasa yani mesela أو مشهور أو دبي حضرت أبو بكر حضرت أبو هريرة ميزاك يك دسميج دقرة قلت أسبغ الوضوء ويل العقاب من النار. رواية كورة هي. إيه مثلا كي قلت قي فيها تف حديثة. أسبغ الوضوء جي حديثة ويل العقاب من النار جي حديثة. Ama hinki rivayet da mesela idaç orayı çoğu beyan dibe. Hinki rivayet cana gotiye esbigh wudu fe inni semi'tu Ebel Kasim yekul ve il aqabe min. Bize şefkatan diye esbigh wudu gotamine. Yani hoşik resmeci bir. Bize ki bani hoş ne şuş diye. Bani işte kalışın evdu bin özellikle insanı işçira hoş nabe. Ce gotiye esbigh wudu yani hoşik resmeci bir. Fe inni semi'tu mesela rivayet da var. Rivayet emzal kuviya idraki. Ya mesela yok pır mahir metni hadisi da أو تثبيت كن. نانا مثلا تثبيت نبه ويجاخي أي قوتنا راوي بذا شي حديث الرسول صلى الله عليه وسلم ويجاخي بروبلم. فهمت كن؟ يعني وقت شون yüksek sansı ba ama başkan yardımcısı ya ana evi Huriye Mart. Diyanet Başkan Yardımcısı. Hoca zilam tine bun meçendeki dersi ve girdi. Süre evi süre dersi da derse yüksek sansı. Hadis kidame bu hadis ev bu. Makale seri asker bu. El müminu mir'atul mümin. Hadis ev bu. El müminu mir'atul mümini. Rivayet ki hel yesteribu fi emri şeyen. Rivayet ki hel testeribu fi emri şeyen. Yeki biya yeki bitey. İcacı bu ki tev hadis hesap bu ya. Bu mümin mümin aynasıdır. Mümin hakkında kuşkulanır mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Haşa. Hel yesteribu racebal mümine kir. Bu yesteribu müzekeret şey kari racebal mümine ki. Bu mümin mümin aynasıdır. Mümin hakkında kuşkulanır mı? Hel yesteribu fi emri şeye. Adını ica testeribuye racebal mümine nabe. Bu mümin mümin aynasıdır. Hel testeribu fi emri şeye. Ayna hakkında kuşkulanır mı? Cadan bir racebal mirate kir bu. Dame bu vi makali bxaynin hafta were mesele iştahal. Makalevi tahkim kurulu falan da jî derbas biye. Lê mêzekir gola ve ne hadise. Yani tev ne hadise. Hadis xwendir bû wan lê xweşê. Ya nagire yani ça Resulullah bece aynı hakkında kuşkulanır. Ya Resulullah ça bece mümin hakkında kuşkulanır. Mümin ise zaten Resulullah Resul kabul ediyor. Kuşkulanması mümkün değildir. Muhatın ev Hasan Anal bir hoca eğitim merkezi. Ev em hevra bûn yekî dinê yek anı daire başkanı. Ew bû û yekî dinê yekî Manisayê ew jî öğretim görevlisi. Ciwana got ne hadise. Yani bu kısmeki ne hadise. Bu el müminat mümin hadise adını idrace. Ya hocam gotin yani bu makaledir, bu tahkim kurulunda geçmiş, yani ne, ne olmuş, ne olmuş. Yani bu hadis değilse o zaman makalen zaten makalen asli eve, haber o ne. O zaman makalen tümü düşer mi? Bu da düşse düşmese. Bu hadis değil. Bu haftaya konuşuruz hocayla. Tabi ne ket van ama tabi müci ev dibun yani müci bawer bun hinki. Muhat çoğa kitap ve kütüphane kitaba fekir e. Dibe el müminu yani mugo idrace çoğa idrace. Mugo mesela em ez te haber didin ya. Eştera dibim delil em bahsa yekî dikin. Tu behsa eştera bin mümin eyna mümin ez delê hesiyet bin tînin ez bim çawa tu heqê min da wiha tuşûmiş dibî. Ew teselî muxatebe. Û wextê ku gaib be jî riwayeta gaibê jî dîsa eynî mesele ev e diyalog e. Ez bim çawa ya heqê tu dibî heqê te da wa wa gotiye ez bim ya mümin eyna mümin ez delîl bi hesiyet tînim ez bim çawa ya heqê min da warê dibêje. Ew ya eleqa wî bi hedîsê tune. Delîl bi hedîsê yek aniye û üçüncü şexs meseleyê. Min mêze kir ez heft qetînim. المؤمن قال قال دبي قال هل تستريب فيها مشي يعني قال هل يستريب فيها مشي جار شفت قتيل سيدا برسي او سيدا او نكر جواب ندا شو مذكر يعني بقول إدراج جوان زانم فلان velhasıl yaz kir em çûn hefta dinê em çûn ba xoce tabi danişmanê Mehmûd Xoce Mehmûd Yeşîl gole hedîs ki were daye me û gerem pişta alin îro ya got dibêjî got ê bixeyde got xoce ê bixeyde. Em got bê mümin mümin aynasî mümin aynasî ise gere ez bêjim çê nabe. Yani got nam şeklekî ku ez ê bêjim ez aciz kirim. Nasıl bêjim heqeta wê ev e. Ew jî zaten xoce ye yani fehm dike ne pişt şaş hev naxe. Ê got tan qene xweşî ew bêje. Yani wa bi nermayî bêje. Yani çûn sıra hat min min got aynı mara jer got bu doğrudur. Bu yanlıştır. Bu biz o zaman bu başka birisi de söylemişti. Herhalde çiçek var. Yani hiç cevap, dişkin ihtiraz kir, dişa cevap, usul hadisiyle ilgili. Söz ihtiraza kir, cevap ne da mücehu. Öyle ihtiraz. Yani mesela idraj kmer nizam bavar şekli. Ya makale derbas bina var derbas bina. Yani mesela hoca bir şey pak be artık vani ku mezet kun kime seviye var ne onun kuş hakikatine. Tabi zaten güzel yazmıştı. Belat. Muhtemelen makale aynı şekilde heye. De evde akademi evde ortamda. Burası hadisa müdrec evet. Ve ma reva kullu qarinin an ahi. Ew hadisa ku rivayet dike her qarinekî ji hevalê xwe. Ne were qarin yani çağdaş. Heval, heval ji heval. Ew müdebbecun. Ew jê hadisa müdebbec. Yani dibên ji dibacetî wechetê. Dibacetul wecih her du hinarkê rûya. Ya karşı yani mukabilê hev çi mukabilê alî ke valî ke bûye harê mukabilê hev ne ku ew dibe ew dibe müdebbec yani weka ku ew ji hevalin ya weka wa karşı hev. فعرفوا فيا ناس في حقا وانتخي وخش فيارا دينين فيا كيف خش به. تمام. مدبج yani mesela rivayeta dibe müdebbec mesela eş ya çawa her qadin havale rivayet me eşta rivayet kim تجمع رواية كي نعيني حديث وعيني حديث اشياء رواية كم شو تجمع رواية مش خل جمته هي معنوي يعني از حديث كي مش رواية كي تج حديث كي باش خجم رواية كي ابو شكلي شو رواية براد بين شيء تبين مدبج نكو عيني حديث اشتا رواية متم أنا معقولة يمكن كو إجا مثلا أقرانش هاف رواية بكن نقاش القليبة رواية مشتهية مقرانة أما أتج متنة. وياز بين دبين رواية الأقران. دبين رواية الأقران نابش مدبج. شوش بو مدبج به؟ جرى يهدي قرين هاد وجه هاد رواية كلمة. يمكن؟ أفقد يا. متفق لفظا وخطا. متفق وضده مختلف وضده فيما ذكرنا المفترق. نوري. بحساب متفق. أساسي بمتفق ومفترق. السر هب ناضي هم متفقة هم مفترق. سر هذا متفق ومفترق. إذا إيه لفظ خط يكبن. حديثكي هم بيجن. لفظ ويجي يك تلفظاوي خطاويج يازياويجي يكبه. أو جيت بين متفق. تمام. يعني daha pır mesela dibek seneda da şey çevre. Mesela em bêjin mesela secat o sahat. Kelime olarak em bêjin meze. Ya secad secad be secad secad be lafzı wî her du secada o telaffuzawi xeta wî jî eyn wek hev yaz dibe. Ne were? İcab ku em bêjin mesela secad û sehad be lafz ayrıye xet yek Şimdi berî nuqut tune bûn. Berî nuqut tune bûn. Muttefıkun lafzan ve ica ve lafz ayrıye xet ew. Zaten ku lafz yek be xalık xet aynı. Ama ku dibe ku lafz yek be ama xet yani xet yek be ama lafz ne yek be. Bakın bu secad û sehad be mesela. Ne var? Xulase ica ji bo ku lafz û xet yeke gotin muttefik. Yani hem de telaffuza wê yeke. Hem yaziya wê yekê. We mithluhu deme got ma'na misl tê al vir tê. Ne were weka vê fîma zekirin mifterq. Şêk we got dibên mifterq. Yani ji vê çawa dibên muttefiq? Dibên mifterq jî. Dibên muttefiq ji bo lafz û xet yekê. Dibên mifteriq heqeta xwe de şef ayrî ne. Fêm dikin? Mesela Bekir be û Tekir be. Lafz Bekir û Bekir her du bin. Bekir û Bekir. An Bekir an Bekir hedîse ye. Lafzê wan jî Bekirê jî yek e û xeta wê jî yek e. Ji vê dibên muttefiq û mifteriq. Dibên muttefiq çünkî lafz û xet yek e. Dibên mifteriq te hepse şexsê ayrî ne. Te hep şexsê çev te xuda ayrî ne. Fêm dikin? Yani müttefiqa bi itibarê, müfterqa bi itibarê. Mütelifün. Yani daha fazla mesela ek fayde veya mezin mesela kut senedê da be ana te got mesela an Ömer, an Ömer, an Ali, an Ebi Bekir mesela. Eger hay mervaj viya tune be mervaj ke Ömer ki zêde ye. Mervaj ke Ömer ki zê ama hay mervaj viya hebe ha. Rivayeti ewa hene müttefik müfterik hene merve bêje. Müttefik daha fazla senedê da zaten geçerliye. Vakti merve zan be acaba belki ne tekrar be. Ne var Belki şu kısmı müttefik müfterikê be. Yani lafz yek be ama lafz xet yek be ama daha şahsi ayrı. Cübü Kasım el velê mezeke. Mesil nake. Mü'telifun müttefikul khatti fakat ve ضده muhtelifun fakhşel galat. Ja mü'telifu muhtelif yarat bej. Mislu muhtelif. Müstedid mana misle. Mü'telifu muhtelif. Demek mü'telifu muhtelif ki jaye? Ê xet yeke sadece xet yeke. Lafz ne yeke? Me got secad û sihat lafz ne yeke? Lafz ne yeke ama xet yeke. Xet yeke çünkü me got berî nuqut nuqut tune bû. Yani sin û cim o şin û ha aynı yaz. Yani sin û şin cim û ha aynı yaz. Fehmt kin? Xulase eger xet yek be sadece o hakikata xuda jî telaffuzî we ji xwe dekişke ez bêm müttefiq ji bo xet yeke. Dibên muhtelif ji bo telaffuz farklı. Ne bu itibar hakikati, bu itibar telaffuzi. E zaten vakti ku telaffuzu ayrı be zaten hakikati wan jî ayrı. Fêm kir? Ji vê re jî müttefik û muhtelif ne bi navekî ha. Ne ji vê müttefik. Dibên müttefik û muhtelif. Aja aja digotin müttefik û müfterik. Fexşel vana şefqetin en vê mesela faydayı çi ji bo ben nişte xwîne. Yani müttefik xet yani he her xetê wan yek be, gere ila telaffuzu wan yek be. Dayı mani gere hay merojê be. Ev çû. والمنكر الفرد به راو غدا تعديله لا يحمل التفرد. حديث منكر چیه؟ الفرد. فرده يعني ايكو جيك دا كت دا كتي حكي وكا غريبه. تقول فرد ايكو جيك دا جيك سند دا جيكي تاني روايته. جاء فرده وبه راو غدا راوي رواية كريه تعديله تعديله راوي يعني عادله لا يحمل التفرد وهناك فرد. Yani neyeteli adile ama taptavi zayıfte. Ne var mesela yani. Yani tamam adile ama çıkay adil be yani hadise be ferdna وقت عادله ki taptavi zayıf be hadisevi münkere. Ne var ya mesela adile adlawi هي يعني mesela taptavi da خفت زيده. فهمت كين؟ غفلة هي يعني غفلة. يعني تعديل لا يحمل تفرد يعني ويناك فرد. Yani adiltiya tene ternake sonraki direti dahi. Fakat dabte mesela. Metrukuhu ma vahidun bihi infarad em khoyna mkhadinin. Metrukuhu ma vahidun bihi infarad ve ecma'u li da'fihi fehuve kerad. Ja metruk ki jaye aku wa inferede bihi vahid. Ma انفرد به واحد. اصلي اف اساس. تمام. يعني ما انفرد واحد به انفرد. ايش مبتدي فعل مقدم لا بمجرى واحد انفرد كي تقدير كده. يعني ظاهري أوي. ما انفرد به واحد يكي بي انفراد كريه نوري. وأجمع لضعفه ومحدث إجماع كنا صد ضعيف روايتك يعني جيك داكتي يكي أو يكو يكي كو يكي أو جي هر کس گوتیه بیا ضعیفه. فهو كان وكا مردودية. نور يعني وكا حديثة موضوعة يعني أوقع ضعيفة وكا حديثة موضوعة. تمام يعني تم موضوع وكا حديثة يعني أوقع أو معنى كذا أف معنى معنى الفرات خن يجي أف. فهمت كين؟ والكذب المختلق المصنوع على النبي فذلك الموضوع أو درو a uydurma, a katiye çekirin. Ne var ya? Ser devi zamanı sallallahu aleyhi ve sellem. Ew jî hedîsa mewdû e. Vê hedîs ji bo ku xeberdan e. Ama mewdû e. Yani eleqa wî bi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ji binî tune. Weka ku me dî got hedîsa sahabî. Ew ji vana ew e. Îcar ji çima behs dikin? Ji bo ku tê nisbetkirin ba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ji bo vana bêne tespîtkirin behs dikin. Ev çû. وقد أتت كالجوهر المكنون سميتها منظومة البيقوني. Vêya hat weka cewherekî gîzlî. Cewherê gîzlî yani ê cewherê xelq vedişêre. Yani ê pir qîmetî vedişêre. Ne were? Semmeytuha min navê wî daniye Manzumet el Beyqûnî. Navê wî danî Manzuma Beyqûnî. Ne were? Û ji xwe el Beyqûnî cî wî bû. Tê jî Umer Fettuh navê wî bû. Me got zaten tercüma wî pir tune. Û 1080 bû çû wefata wî tiştekî were bû. Fewqe thelâthîne bi'er ya 108 bû ya 80. Çi bû oy? Pê 80 tê de hebû sal. Serî de heye serê wê. Ser wê jî keve ser qabê wê. Fewqe thelâthîne bi'erba'in etet ebyatuha. 1080 hicri 1080. 1080. Fewqe thelâthîne bi'erba'in etet ebyatuha. Ne werê? Yani etet ebyatuha fewqe thelâthîne bi'erba'in. Beytê wê li ser sîra bi çara. Yani 34. Riwayeta ebyatuha da sorun tune. Ji xwe bijmêrî 34 beyt dikin. Temet bi xeyrîn û bi xeyrê temam bû û xutîbet bi xeyr. Xwedayê Teala bi xeyrê jî sawiya wê anî. Hinkî riwayeta da, hinkî riwayetê ew ê da nusxê vêya da eqsamuha ye. Etet eqsamuha. Îca eqsam ne ew qane, eqsam 34 der tên. Wê çaxê ew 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 dikin. Wa ma eta mudellesen new'anî wel meqlûbû qismanî tela wana herkî di qism hesab dikin. Di heb ji jûr der tên eqsamê dibin 34. Yani gerek wextê ku em eqsama bêjin gerek wana herkî di heb hesab yek hesab nekin. Mesela meqlûbê yek hesab nekin. Mudelesê yek hesab nekin. Gotiye û meqlûbû qismanî tela we ma ta mudelese new'anî gerek ma her wana herkî du hesab bikin. Ji bo ku di do jî ji xwe zaten herkî me yek hesab kiribû bûn 32 û herkî ku em di do yekî nêj wan eklemî bikin dibe 34. Fêm dikin? Û zaten vê gora vê nusxê zaten problem tune zaten beytî wî 34 beyt dikin. Wa axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin. Tamam. Me bi xûniyê qedan îro çi ye tarîx? Nehe. Nehê Eylülê ye. Nehê Eylülê 1025. Ne were 1025. Vay qediya inşallah. Mela Ahmed Çiçek, Çiçekli yüzü. Ya Çiçek tenî. Û Mele Muhammed Fırkan, Satiya te çi ye? He? Şahin. Şen. Şahin. Şahin. Û Mele Eyüp Yalçın. Rabbi alemi serqenciyê me be huzûra xwe inşallah. Wej navê min Tehsîn e zaten navê min belli ye.